Kitêba nivîskar û lêkolîner Nihat Gültekin a bi navê dîwarên me jî hilweşandin, şahidên geliyê Zîlan li weşanxana Dozê ronahî dît. Gelek nivîskar û rewşenbîran derheqê xebata Nihat Gültekin da wiha gilî kirine. Celîlê Celîl: Nihatcan, ez te pîroz dikim, tu rêyekî rast a kar dikî, serkeftin dixwazim. Rohat Alkom: Nihat Gültekin, ev çend salin li ser mijara komkujiya Zîlanê kar dike. Berê jî pirtûk û belgefîlmeka wî derketibû. Ev xebata wî ya nû Kurdî ye. Esmanê Sor şahidên komkujiya geliyê Zîlan 1930 Doz 2022 êrişên ku li vê geliyê qewimîne û gotinên şahidan rihê mirovan dicemidînin. İsmaîl Beşikçî: Kitêbên bi wê rengî bêne weşandinê baştir e, pîroz be. Mehmet Bayrak: Piştî van tiştan dibêjim vê xebata bi navê dîwarên me jî hilweşandin, komkujiya geliyê Zîlan berxwedana agirî ya Nihat Gültekin ku heta niha bi dehan karên girîng nifadar kiriye. Dê tevîneke bi nirx û watedar li vê kulliyetê zêde bike. Eskerê Bûyîk: Vê tevkujiyê di havîna sala 1930 da dest pê kir û berdewam bû. Heta Koka Xelkê wê deverê anî. Gor salixiyên fermî wê tevkujiyê da 15,000 avdên bêsûç û gune nava çendekî da hatine qetilkirin. 24 gund xwexbir bûn. Gundên geliyê Zîlan wêran kirin, şewitandin, bêruh kirin. Pirtûka Nihat Gültekin dîroka wê tevkujiyê ye. Min xwest analîzeke dirêj berfireh binivîsim. Dilê min heyax nekir, wijdan tehemûl nekir derheqa wê weştiyê da dirêj binivîsim. Mehmet Gültekin: Pîroz dikim. Ew 15-20 salên dawî da kitêba herî baş, pîroz dikim. Mehmet Sanrı: Piştî komkujiya geliyê Zîlan, dewlet bi mawê 20 salan deverên komkujiyê qedexe dike. Hiç rê nade kes vegere wan deveran, an jî biçe li wan deveran bigere. Carekê kesek yê ji Zîlanê derdora hindek cihên komkujiyê dîwar dike. Hewzek ya hafizayê çê dike. Dewlet wan dîwaran jî xera dike. Ömer Delikaya: Mamoste, zanî dîroka devkî bo me Kurda jî belgeyên fermî mühimtirin. Ez ê li benda xebatên te yên li ser agiriyê jî bim. Belkî ne îro, lê siberroj wê qîmeta van xebatan bêzanîn. Geliyê Zîlanê ne tenê pirskirêk û jana jankêşan e. Ev birîn a tevahiya Kurdan û mirovahiyê ye. Gotinên dawî helbet bila xwendevan di dilê xwe da bibêjin.